Karvedanên êrişa Îsraîlê bo ser Îranê hêj berdewam in. Gelek pisyar hene ku hêjta bê bersiv in. Aya Îranê dê bersiv hebîtin bo Îsraîlê yan ne? Û rewş li Rojhilata Naverast ber bi kî ve diçin? Aya ev amajeyên niha durist bûyne metirsîdar in bo ser seqamgîrî û asayîşa Rojhilata Naverast yan ne? Herwiha destwerdanên Rojava taybet Amerîka û Yeketiya Ewropa di Rojhilata Naverast de taybet ji bo hêwirkirina vê rewşê çi ne? Gotûbêjekê digel Berêz Doktor Hawar Nêrweyî, mamosteyê zanîngehê û şarezayê peywendiyên nêvdewletî ji stûdiyên me li Duhokê dikein. Cenabê Doktorî tu bi xêr hatî. Destpêkê nirxandina we bizanim Doktor derbarê van êrişên Îsraîlê bo ser Îranê. Belê, spas bo evê derfetê, silav û rêzê min bo cenabê te û bîner û bîserê Kurdistan 24. Û xwendina min bo bo evê şerê demkurtê di navbera Îran û Îsraîl zivrî te ve bo bo bergirawendekê mêjûyiyê bi taybet damezrandina dewleta Îsraîlê sala 1948ê ku qonax bi qonax me dîtiye ku şerên dijwar Dirust bûye li ser astê Rojhilata Naverast de ku bi şêweyekî giştî qonaxê cuda de cîhana Erebî û piştîngî cîhana Îslamî û piştîngî Komara Îslamiya Îranê dirust bûy li şoreşa wê de li sala 1979 wê ve jî Îran jî çû di bereyekê de ku fiilen danpêdanê bi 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 dewleta Îsraîlê neketin û ev bû fakterekê gelekî bi quwet ku Îran bişêtin bi rêka proxy wekaletan ku bi şerê wekalet rastewxwe bikevîte bereyekê şerker li sala 1981 82yê heta evroke. Ev şerê niha em dibînin fiilen em şên helsengandina evê çendê bikin ku evroke Îran û Îsraîl Wek wek du dewletê di zilhêz yê di Rojhilata Naverast de bêguman wê karvedanê di xwe hebîtin û wê metirsiyê di xwe jî hebîtin û ew elingariyê dikevne ber xerîtê Rojhilata Naverast de ekîd e wê tesîr û kargeriya xwe li ser nîzam û sîstemê siyasî yê hindek dewleta jî dirûst ketin. Zor baş e. Hîn di wê baweriyê de ne doktor Êran bersiva Îsraîlê bidet. Eger bersivê bidetin Heman bersivên wek ku raborî dibin yan jî mezintir dibin. Belê, bi boçûna min carê eger em bihên helsengandinê bo dewleta zilhêzê di herêmayetî bikin wekî Îran û Tirkiye û Îsraîl û her wesa dewletê zilhêzê di cîhanî wekî Rûsya û bi taybet Amerîka li serasê Rojhilata Naverast de çê ji van e? Hewl û bizava nakin ku fiilen ev şere bibîte şerekê dûmdirêj yan jî şereke ku hemî herêm tûşî evê şerekê xwînayî bibîtin. Carê ev ew. Ya diyal ji hemiya giringtir bi boçûna min ev bersivdane jî eger hebî ji layê Komara Îslamiya Îranê ve îhtimalê te bersiveka ya kurd xayen û û diyarkir û tehdîdkirî bîtin anku berfirehtir nebîtin Nisbet cara jî bibû çûna min. Ya diya ji hemiya giringtir eger em bihên bersiva Îsraîlê bidin li hemberî Îranê ya evrû dirust bû ya şivêdî dirust bû evrûke dirust bû. Bibû çûna min bi temamî cêwaz e ew diya li Îranê hatiye kirin berî demeke ku hêrişê mûşekî li ser Îsraîlê kirî. Eva Îsraîlê kirî bi rêka firokê şerker bûye ku bi temamî nîşana wê çendê det bibû çûna min Ke heymene û zilhêziya Îsraîlê nîşe didin ku bi rêka firokê şerker derbas xwe bigehînte Îranê û armancê xwe pêk bînî, bi taybet armancê serbazî pêk bînîtin. Bes ewa Îranê kirî bi rêka hindek mûşeka bûye bi bûçûna min heymena wê û zilhêziya wê lawaztir nîşe didetin miqabilî li hemberî Îsraîlê ewa bi rêka firokê şerker encam day. Eger Îran jî bo dahatiyeka dahatî bersiv hebît jî bi boçûna min bersiveka wesa ya tund nabîtin. Çunke boçî hem daxuyaniya Serokwezîrê Brîtanya hem ya Emrîka û heta radeyekê jî welatê diyê Rojhilata Naverast de em bên berê xwe bideynin hemî gel wê çendînî in ku fiilen Îran bersiveka wesa bide ku fiilen ev du dewlete û palkêşî şerekê diyê dijwartir bike. Rojnameya New York Times belav kiriye ku rêberê balayê Îranê yani digotiye îmza kiriye her dema Îsraîl êrişê biketin beriya Îsraîl êrişê biketin îmza kiriye ku Îran amadekariya biketin û bersiva Îsraîlê bidetin. Pirsyar ev ye eger. Di sibê rojê de yan di demên dahatî de Îran bersivê bidetin. Îtir rewşê çawa dibînin taybet li Rojhelata Naverast? Yanî ev bersiv û bersivkariye berdewambûna wan ta çend metirsî heye li ser Rojhelata Naverast ku ji bilî wan du welatan welatên din jî derbasî nava van şer û aloziyan bibin? Belê. Xwe carê bi biçûna min mesela bersivdana Îranê bi çend bi çend rengan bûye bi bi rêka mekanîzmê cuda cuda ye ihtimalê zorê tey vêrê ve. Heta niha Îranê eger bersiv dabîtin bi taybet bi rêka hêza serbazî bûye yan jî bi rêka wan wan grûpêt milîşyayî yê bi wekalet li serastê Rojhilata Navaraza li Iraqê bigire li Sûriye û bi taybet li Lubnanê bigire. Bes ihtimalê te ekîd e. Yanî Îran bi rêka van milîşyayê cuda cuda wê bersiv hebît. Hemî gava jî bersiv hebûye. Bes ihtimalê te Îran vê rê ve amrazekê diyê yê yê siyasî jî bi kar bînîtin. Bi taybet em dibêjîn amraza siyasiya aborî. Yanî bi rêka aborê ihtimalê te Îran dest bi herekeka dîtir biketin. Bi taybet Eger hat û kendava rêrewa rêrewa derbasbûna baxîrêt neftê bi rêka kendava Farsî yan jî rêrewa ticarî ya Derya Sor bi rêka Husiyet Yemenî ev e hemî ihtimalê te bibîte amrazekî gelekî giring û metirsîdar bi taybet li hember Ewropa û Emrîka. Em ji bîr nekin Şerê sê yê Îsraîl û cîhana Erebî ya Filistînê sala 1973 yê neft bibû çekekê gelekî giring li destê dewletê Erebî de ku fiilen serkeftî jî bi dest xwe ve îna di vî şerî de yanî yanî ticareta cîhanî kevte di metirsiyê de. Ev rûke jî ihtimalê tey bo misteqbelê li dîrya nêzî jî ihtimalê te Îran evê çekê aborî li kar bînê ku ku Îsraîlê Bi cûrek bi cûra teslîmî îrada hindek wan daxwazî û berjewendiyê di Îranê di menteqê de biketin. Zor baş e. Doktor piştî bûyerên Bihara Erebî li Kendavî dema dirûst bûn, îtir beşek ji şirovekarên siyasî û siyasetmedaran digot ku Êran hewla dirûstkirina Hîlala Şîî didetin û digot heta astekî jî serkeftî bû di dirûstkirina Hîlala Şîî de li navçeyê. Piştî ew ehdasên dirûst bûn li heftê Oktoberê heta niha tir kuştina Îsmaîl Heniye û kuştina serkirdeyê Hizbullaya Lubnanî Hesen Nesrullah û ev tevlîheviyên niha dirûst bûyne tiştek maye bi navê Hîlalî Şîî? Belê. Kek Ebas pisyareke gelek cihê xwe daye û ciwan e jî. Bi boçûna min sala 2011 ke li Bihara Erebî dest pê dibîtin bîte êkiş rêrew û mekanîzmê gelekê giring di destê Komara Îslamî ya Îranê de ku bişêt berjewendî xwe berjewendiyê xwe dirêjxayen li serasê Rojhilata Naverast biçespînîtin. Ew jî dirustkirina binaxê ha binaxê Hîlal Şîe bûye. Ev e yek. Ya diya ji hemiya girde kengî ev binaxe gehişte gehişte lûtka xwe ya here bilind an ku kengî kengî tedbîq bû û gehişte armanca xwe ya dîmayîkê dema dema Daiş ser hildayî û Daiş dewleteka îslamî damezrandî li Sûriye Iraqê û Îran fiilen şiya bi rêka Daiş an ku Daiş bû mekanîzmeke gelekê giringê Komara Îslamiya Îranê ku fiilen bişêtin Bi heceta DAIŞ'ê xwe bigehînte Iraqê, bi heceta DAIŞ xwe bigehînte Sûriyê û ew rêrewa Hîlal Şîe bi diristayî kamil bike, tekmîl biketin ku Şîet Kendava Farsî bigehînte girêd bidetin bo bo Şîet Derya Naverast de ku ev li sala 2016 2017 min bi xwe vekolîneka meydanî li ser vê mijarê kiribû bi navê Hîlal Şîe de û fiilen ev Hîlal Şîe tekmîl bû. Ev rûke bi boçûna min Qonax hatiye, rêrew peyda bûye, mîkanîzm li ber dest in ku fiilen Emrîka û hevalbendê dixwe, bi taybet Îsraîl, hizra wê çendê biketin ku ev hîlal Şîe paş ve bibetin, ji nav bibetin. Destpêkirina şerê Hemas û Îsraîlê bigire û Îsraîl digel Libnanê, li Sûriyê, lêdana Van bingehê here giringê serbazî yê Îranî li Iraqê bigire, li Sûriyê bi taybet û Libnanê bigire, ev e îşara wê çendê ne ku ku Emrîka û Îsraîl û hevalbendê tê hewl û bizava den ku ev ê Hîlal Şîe ji nav biben û heta radeyekî jî heta ev rûke jî heta radeyekî ev şên bêjin Kek Ebas ku serkeftî bûyne. Zor baş e. Doktor, eger behsî halê xwe bikeyn, behsî Kurdistanê taybet Iraqê bikeyn. Di nava Iraqê de jî gelek grûp û milîşya hene ku hevsoz in digel ew wez'ê niha dirust bûyî li navçeyê de taybet digel Hizbullaya Lubnanî û çekdarên Hemasê û îtir beriya niha ragihandibû eger Îsraîl êriş ser Îranê biketin em dê berdewam bîn ji bersivdanê taybet ew miqawema îslamî ya di nava Iraqê de dirust bûye. Hing di wê baweriyê de ne ku miqawemeya îslamî Eger berdewam bî li ser êrişên xwe bo ser berjewendiyên Îsraîlê taybet li bilindahiyên Colanê, îtir plana ji vir şûnda ya Îsraîlê êrişa ser Iraqê dibîtin. Belê. Xwe gelek wazih û diyar e ku piştî 2003 û tehdîd kir jî piştî 2011 ke Amerîka bi fermî hêzê dixwe li Iraqê Vekêşay bi temamê Îran bi rastexwe yan jî nerastexwe kefte li jêr heymene û kontrola Komara Îslamî ya Îranê de û bi taybet ev rûke serwerê û siyada Iraqê jî ya ya rastexwe li destê Komara Îslamî ya Îranê de ew jî biçe bi rêka wan grûpê cida ji dayê milîşyayî ku ev rûke li 2016 wê ve bûyne hêzeka fermî Di çarçovê hêza leşkerê Iraqê de bi navê Heşd Şebî ku ez şêm bêjime te 230 hezar serbaz pitir ji 230 hezar serbazê Heşd Şebî evrûke di çalak û aktîv in bi jêr grûpê cida cida evrûke em dibînin di Iraqê de zor çalak û aktîv in û hindekê ji wan jî ekîd welayeka rastewxwe bi Komara Îslamî ya Îranê heye. Bi taybet Wesayel Ehel Heq bigire, li hêza Bedr bi şêwekê bi şêweka bigire û ew grûpê diyê vê dîmayekê Meqawema Îslamî tu bigire. Ev hemî îşara wê çendê ne ku fiilen berdewam wê bersiva wan hebîtin bo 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 Îsraîlê yan jî bo her hêzeka ewa dijberê Komara Îslamî ya Îranê radibin. Bi navê Iraqê Kak Ebas, bi navê Iraqê ev ê hewl bidin ku bersiv hebîtin ku fiilen jî Her evet bîte fakterek ku istiqrara siyasî bo Iraqê dirust nebîtin. Nearamiya siyasî û aborî bo Iraqê dirust bibîtin. Û ev bîte fakterek jî bi boçûna min û ihtimalê te jî bo misteqbelekê dûr yê nêzîk jî eger sinûrek bo van grûpan heyte danan jî ihtimalê te Iraq jî tûşî wê metirsiyê bibîte ew evrûke li Sûriyê heye û bi taybet ew evrûke li Libnanê heye. Zor baş e dest xweş Doktor Hewar Nêrweyî, mamosteyê zanîngeh û şarezayê peywendiyên nêvdewletî li stûdyoyê me li Duhokê di gel me de bûyî. Gelekî spas Doktor ji bo şiroveyên te.